Li Amedê ez li ber wî dikanê me, ew dikana ku heta niha çendîn car hatiye şêlandin ku li gor gotina xwediyê wî ev dikana hanê ku ev telefoncî hanê heta niha şeş cara lê dizî çêbûye hatiye şêlandin. Herî dawî jî dohna pêr dîsa Telefonek li vir hatiye dizîn ji ber wî jî ev camêr dibê êdî ez nikarim ber xwe bidim ji ber wî dikana xwe derxistiye firotanê ev der Baxlar ez ê derbasî hundir bim xwediyê dikanê re xeber dim. Merheba roja te bi xêr. Ew xêrê li we ser çava min xêr hatin. Sax bî zor spas derbasî be ez jî derbasî valî cem te bim. Min got heta niha şeş cara ev dikan lê dizî çêbûye hatiye şêlandin. Ev der kê derê ye pêşê tu dikarî behsa vir bikî eva kêjan tax e? Li Medîne Bulwarî nêzîkê Polîs Oxilî ye li postaxanê Medîne Bulwarî ye. Baxlar e ev der? Erê Baxlar e. Dikana me sê carî qabqaç çêbûye li vê. Du caran du cara sê cara normal dizîtî çêbû û du cara dikan derî şikandiye carekî diwar qûl kirin hatin hindir. Li vî sirê de çend heb telefoncî wek te hene? Wek vêrê ena deh heb telefoncî hene yani. Peki evana hema ketine dikana te tenê yan telefonciyê din jî ev tişta tê serê wan? Li vê ana ketine min tenê ama li vana tu mêze dikî dizîtî di telefonê Diyarbek li Amedê pir çêdibin. Çêbina wan ceza wan ceza tuneyî ceza cay dirî tunan ceza wexta ceza nagirin wexta ceza bigirane yekî deh sala bixwarin dik biketin televîzyonê ah ewê din dizîtî nedikir. Ceza tune yanî. Baş e ez ê werim wî ewê. Ev şeş cara dikana te de dizî çêbûye, şêlandin çêbûye. Dîwar qul dikirin, diketin hundir. Heşt car, heşt car. Heşt car. Heşt car erê. Erê diwar qul kirin. Hemû du eb diwar qul kirin, derî şikandin hatin carkî jî. Bi şev êvarê. Bi şev tabi şev, nîvê şev. Herî dawî jî te got dohna pêr ew çawa bû? Dîsa wek muşterîk hat, telefonê mêze kir û girt û reviya yanî wisa bêjim. Te nedît hûn pey neçûn we negirt. Çûn li kamera me heye hem tiştê me heye lan kamera me heye her tiştê me heye yanî. Hate girtin? Nahî nehatin girtin. Cara din jî dîsa eynî wisa bû yek hat girtin yek nehatin girtin ew yek hat girtin jî dîsa wey dervayê. Belê. Zirar û ziyana te çiqas saetan haj heşt şar dizî hatiye kirin. Ev dikana hanê jî hêvî dar telefonên destên duduya yê ku jê re dibêjin îkincî el wan telefona tên firotan. Tabî telefon jî di vî demê de êdî tiştekî biha ye. Çend çiqas zirara te çêbû? Çend hezar lîre? Yani ez te re bêjim en yani vê ewê ke resmî me bi şîkayet kire sed milyar zêdetir e wisa bêjim yanî. Ê zaten awa bûye da em nikarin wexta ke pere her care dizêtê da psîkolojiyê me ez xirab bûye em da tişt nakin bifiroşin zî yanî da em nikarin yani ez. Te dikana xwe derxistiye firotanê sedem çi ye te derxistiye firotanê? Seba dizîtî yanî em nikarin ji wana seriyê biçin yanî. Her roj dizîtî dibi yanî li vê. Em telefonê bigirin ayriyeten konumê em pê bawer nakin. Em nagirin wisa ew ê digirin dîsa dizîtî dibe yan em çerkin yanî. Em nikarin wexta em ji xwe re boş bigerin vî baştir e yanî. Tu dibêjî ez êdî nikarim ber xwe bidim heta bi diza re mijûl dibim û ez ê dikanê bigirim û yê. Eynî wisa ye, eynî wisa ye yanî. Pekî mala te li vir ava dibe îca tê yê yekî din ê ew ê were vira îca telefonê we çare ev e wekî din çareyek nîne yanî. Ya çare heye çare pir çare heye. Îro mesela Düzenlemekî çêbe yan him ayriyeten him bi diza yan cezakî zêdetin wexta bixwaze wan ceza zêdetin bide ew zitî nebe. Yek, dido li telefoncî li sektorê Tirkiyeyê de li pir mezin e, pir pir mezin e, her cî mezin e ama düzenlemekî tune yanî. Oda wan vekiriye, belge melgekî bidin wan. Anha çare çi ye? Li Diyarbekirê çend heb telefoncî bi vî rengî hene? Li gor nêrîna te çare vî tiştê çi ye? Yanî çi bibe ku yê rêgirî li ber diziyê bê kirin? Em berê em berê ceza zêde be yanî. Ceza dizîtiyê zêde be yanî. Yani wexta ceza zêdetir nebe se îro wexta bigire heta derê mesela mehekî du şoxli çar milyar e bêjim dest wan dikeve telefonkî dibe çar milyar deqekî yanî ê wext ceza tune bû se zaten tê her kes wisa dike. Çi ye cezayê wî pekî? Ceza en azından yani deh sal zêdetir. Anha anha çi ye anha yekê ku telefon dizî hate girtin cezayê wî çi ye? Ana ortalama mêze dikin tamam çar sal û du meh falan dormale ew kî hindir de wexta ceza bi se çê dibe Ew jî nadin dîsa indirim indirim tê tê du meh falan sê meh ranakevin yanî wisa bêjim yanî. Pekî avanê ku telefonê didizin tiştekî diziyê firotina wî ne zehmet e yanî evî difiroşin kê van telefonê ku tê dizîn? Ya ana ew wisa bêjim him te didin telefonciya him sîstem jî olarak yanî sîstemê telefonciya yanî li tabê li hikûmatê gere viya çêbe düzenlemek mesela oda wan çêbe ew yek çêdibin belge wan hebe ew telefoncî. Ayriyeten bê wî jî li ser înternetê jî difiroşin û wexta ku ew yekî bigire ji wî re ceza tune. Ana me heval ku were ana telefon da min em êzek me diztîne digirin belga wî digirin paş derkeve dizitiye. Ceza wî tune dîsa yani çunku çina dibe te belgeyê wî girtiye. Ama sîstem ki wisa çêkin se yani em karin zû bibînin. Tu dibêjî odeyek çêbe ya hemî telefonciya hemî telefoncî di bin qeydê de bin. Ne wisa ye. Kê li kê derê telefonê wî hebin li gor wî jî bi vî şiklî yê rêgirî were kirin. Spasiya te dikim derbasî be dubare nebe pekî qe mişterî çêbûn ji bo dikanê te derxistiye firotanê? Na na ciyekî pir diz her seçayê mişterî çêbe yanî em wisa bêjin na ciyê ciya ro diz tên yanî ew jî ditirsin yanî. Tişta ecêb e kek paşnava te çi bû kek Muhyedîn? Muhyetîn Ateş. Kek Muhyetîn Ateş dibêje ew kesê ku telefona ji telefonciya didizin dîsa dibin difiroşin telefonciyê din jî yan jî li ser înternetê bi awayekî difiroşin. Esnafekî li Amedê li Baxlarê ez benî li Ji ber neçariyê dikana xwe derxistiye firotanê ew dixwaze plansaziyekî fermî çêbe ku her tişt têkeve bin kontrolê ku ev dizî bi vî rengî zêde nebin.